Ev riya Mûsilê ye, dûz bûye û hatiye bicîhiştin ji aliyê çekdarên DAIŞ û her kesên din ve. Li bajêr têlên elektrîkê qut in û erebeyên bombekirî li ser riyan bela ne. Serbaz ji serbaniyan şer dikin û çekdarên DAIŞ bi çekên giran û bi awakî kujer berxwedanê dikin. Termên çekdaran li cihê ku ew dikevin dimînin. Bi gelek awayan serbaz dibêjin ev şer ew yekem cureyê şer e li dijî DAIŞ ji ber ku ew şer dikin li bajarê herî bi qarbalix li Iraqê ku di bin destê DAIŞ de bû. Ev ne gundek e yan bajêrek biçûk e ku hêzên me derbas bibin û yekser rizgar kin. Sivîl li vir hene, divê em ji trombêlên xwe derkevin li nav kolanan şer bikin û vekolînan di nava xelkî û malan de bikîn. Di demekê de ku şer berdewam e, malbat dibêjin wan elektrîk nîne, xwarin kêm e û av zû xelas dibe. Xizmetên bajêr ji aliyê çekdarên DAIŞ ve dihatin birêvebirin, lê wan qut kirin dema hêzên Iraqî gihîştin taxên nêzîk. Roja ku artêşê ev tax rizgar kir, çekdaran hêla avê ya serekî qut kirin wek tolvekirin ji xelkî. Niha av nîne, ew ava me ji bo xwe rakirî, ew tenê têra de roja diket. Elektrîk jî nîne. Li gundewarên bajêr sivîlên birîndar bi awakî rojane bi dehan digihin ji bo dermankirinê li vê navenda saxlemiyê berî bên veguhestin bo nexweşxaneyekî. Berpirsê Iraqî dibêjin rizgarkirina Mûsilê renge bi mehan dirêj ke.